Leşkerkêşî û bordûmana Tirkiye bo ser deverê gundê Kêste zêdetirî du mehan e hatiye çolkirin. Her çend e wisa hate ragihandin ku xelkê gundê Kêste careke dî li mal û halên xwe vegeriyayne. Lê piştî serdana me bo deverê ji bilî me kesekî din nava gundî de nahête dîtin û gundnişîn ji wisa diyar dikin ku hatina gundî Di vî demî de hêşta metirsiya li ser jiyana wan. Jiyan li vî gundî nemaye, hemî deriyên xaniya digirtîne. Di nav gundî de hatin û çûnê dikîn, lê ji bilî me kes tê de nîne. Demê ji gundî derketîn di rê de çavê me bi cotyarekê keft. Demê çûyne def bo me diyar kir ku wî ev rû jiyana xwe xiste di metirsiyê de, ji pêxemet ku berhem û keda wî ya çandinê hişik nebit. Top û teyare Tirkan mustemir dine cihê edê sikirê me ovilê. Û em jî neyşe ma ev kem xwe kira fêdayê min edê şima vî ovê esên xêra dey bobê xwe. Ma ev esmê di qet evî deva ov. Milkê me jî elhemdulillah tu mîn çile hemî hemî dorû bi me jî bû. Me kunciyê tî, me bocên tî, me xizrewetê xwe kiriye lasas. Van felajê ma behsa xevê gundê Mesîhiya jî sêvê tey. Me ev pazê xwe binî gulê guy me alif alif niye. Verexê me durî 20 sot teyarê. Bordûman û leşkerkêşiya Tirkiye ziyan bi berhemên çandinê û ajalî gihandîne û wek xwedan ajal dibêjin bordûmanê çere bo ajalî nehêlat û ji tirsa de neşin ajalê xwe li eqarê gundî biçerînin. Xwedê vala xwe ayalê tan vêrê nîne bira xwe ayal vêrê nîne heywanate vêrê herêk wê tewzê van gunda bîn. Herêk wê çû gunda hende xanî wê tenê zaxo çûn zaxo hende do wê dokê. Ê hende pas wê ew ê van nav van gunda ramayî. Êkê tê caro bara avdanekî filanekî jû got zû direvit çit. Çi direvit? Ber çi direvin? Ber bi direvit ji ber qesfê ber teyara. Şevê top rojê top û şevê teyara ya. Saet da saet 11 saet 12 şevê mista mir den van çiyaya. Hebere xedin çiyayê mam ab rabî et hemê rabî ser çiyayê mam. Xir dar û barit hemê birin. Çünkü kendil bêrê dar Tirkî kêlo et firoşin. Kêlo firoşin. Ev ket abed la pêwan de xêra Xuda ya. Xêra Xuda bo wan bira. Li pêncê meha pênca ev sale ji ber dijwariya topbarana Tirkiye bo ser dewrûberên gundê Kêste li nahiya Kanîmasê ku çend topek li nêzîk mala keftin. Tirseka mezin bo ser jiyana xelkê vî gundî dirust kiriye û ji wê rojê û ta evro ev gund de hatiye çolkirin û ta nûke jî bordûman li ser nerawestiyaye û bilindahiyên derdorên gundî jî bi baregayên leşker û mîta Tirkiye hatine dagirkirin û ev çende rêgir e bo vegeriyana xelkê gundî bo ser mal û halên xwe. Re'at Omer, Kursat News, Gundê Kêste.